Tê min Yasîn Dilo yanî bora pitir heval min evê mehela me kevin, taxê me kevin, evê hevalê dikevin hemî zanin navê min Dilo ye jî bo melumatê de hewe jî. Ez xêzandar im. Min sê zarokê heyîn, du kur kuçekê. Hevjîna min mamosteya li Qutabxana Şoreş. Her sê zarokên min jî qutabî ne. Ji biçîkatî zarokatî min hez werzişê dikir min rastî biçîkatî jî û heta nûke min ew armanc hebî ez bibim mamosta werzişî. Safa sî mutewesitê hingî min muedel 73 derixist safa sî mutewesitê bo îdadiyê ez qebîl nekirime îdadiyê. Çunku hingî wextê hikûmeta berê bara petir viyan genc û cihêl wî wextî muedel kêm bînin hemî çine neçine medresê çine eskeriyê. 73 min derixist ez qebîl nekirime îdadiyê ez bêçare bim ez çime pêşesazî îdadî anku îdadiyê sinaet Dihok. Min li wê rê sê sala min amadeyê xilas kir. Teqrîben ez heş qahwayê dikem, zerekê ser qahwayê ne pirteqalî û hosa ew heş herdu herdu kar dikem. Ez bo xwarinê hinde cara heval min bîn tu bênefsî. Bo xwarin heş heş xwarinê gelek dikem rastî. Me wek em dûkê dikevin me xwarinekê hey yê taybet dûkê dikevin mesîhî ne. Yanî hindek xelkê dî tên evên her mesîhî ne her ji xêr gundan her ji xêr deve tên sehkene me wek wa çi dikin bes wek me çênakin. Çunku tu tiştekî şaraza bî dê îbda ser bêkey. Xwarinekê me hey em bêjin tebîtê ye. Bara pitir eydê me tête çêkirin her du eyda bo xwarinê jî Ez ê mirî me ha yanî çawa bidixwim yanî min em min min îmkan min min qabiliyetê hey îhtîmala sê cara firavînê jî bixwim û çar cara şîvê jî bixwim. Min roja ewilî wextê min dest pê kirî kar û şol wek hizbayetî wek fermanberî wek çalakevana wek tişt Min armancek hebî wek kurê Duhokê bime naê muhafiz Duhokê bo me çê nebî. Min gelek armanc bo hebî. Bes siyaset jî yani hinde caran ayde kir. Ez fermanber im. Wek karê xwe çima fermanberî wek hizbî jî ez êvarî Hindek roj li bên vedan ez sîma karê xwe hizbî jî dikem. Xelkê me bara peter hindek cara hindek arîşek hebit, îşkalek hebit, şolek hebit bara peter rojê li bên vedan em ê ku bînin. Ev tişte spêdê û êvarî bes ez bi xwe xêzanî me. Yani heta nûke ji bilî heker vîstavalek bit. Ji bîrê heker mesela sîmînarek be çime Tirkiye erdekê bez bê xêzana xwe ez naçim.